Zor spas Sînem Xan. Yanî rewşa Rojavaya Kurdistanê nav rewşek pir hestiyar e. Danûstandinê we hene digel hikûmeta Katiyê Sûriye û Amerîka pir girîngiyê didat van danûstandina. Yanî hûn li Washingtonê çawa nerîna îdareyê Donald Trump dibînin? Aya ewan dixwazin hikûmeteka nanavendî hebe an hikûmeteka navendî yan ew hêlaye bo danûstandinê we digel Dîmeşqê? Gelek spas bo we jî. Niha hûn dizanin niha guftugo heye yanî wek hîwarekî diyalogekî navberî me û navberî Şamê ye. Demekî hebû esas diyalogekî niha çêbibe li Parîsê. Lê mixabin ew sekinandine. Alî Şamê sekinandine. Ev jî helwestekî rastî yanî gelekî negatîv bû, ne baş bû. Çimkî ême weke weke Meclîsê Sûriya Demokratîk we meselê weke Rêvebiriyê Xweser jî hemiya projeyê me ku em karibin Sûriyekî aram e, Sûriyekî wekheviyê nav hemî pêkhatiyên Sûriyê, her wiha diyalogekî gelekî jedî nav Şamê de yanî heye. Ev gelekî muhim e ji bo me. Yanî rêyê diyalogê ê me vekiriye. Em dixwazin bi diyalogê hemî pirsgirêkên ku derdikevin çareser bikin. Mixabin heya niha hikûmetê Şamê hinekî gavekî paş dixînê, naxwazin pêşkevin. Demê me gotî em amade ne em herin Parîsê, ew Parîsê sekirandine. Bi wê jî em yanî hêvî dikin ku Ev bi rêkê diyalogê em karibin ew pirsgirêkê ku heye pêkhatiyên hemî gelê Sûriyê her wiha jî îtîfaqiyê ku çêbûye dehê Azarê navberê General Mezlûm û navberê birêz Şerع ku em wê bi hev re li ser mîkanîzma çawa em karibin va îtîfaqiyê pêk bînin. Ev muhim e. Bo me em dibînin niha wek hikûmetê Amerîka, wek îdareyê Amerîka li vir helwestê wan dixwazin çawa karibin îstiqrarekî li Sûriyê çêbikin. Ew ê ji wan re ew muhim e. Her wiha ji bo nanavendî ya navendî ew dihêlin ji bo xelkê Sûriyê. Diyalogê ne. Li ser diyalogê bi hev re xelkê Sûriyê çawa îtîfaqekî bikin ew bi wan re ne. Ew li ser me dibîne wek xelkê Sûriyê. Em jî wek Bakurê Rojhilatê Sûriyê me gelekî konferans çêkirin ji bo wê. Hemî pêkhatiyên Sûriyê tevlî wê konferansê bû. Hemî jî wek nirînê xwe da bo Sûriyekî nanevendî bê. Ew ê bibe çareseriyê ji bo pirsgirêkê ku niha em dibînin li Sûriyê. Em helwesta îdarê tiştek e û helwesta kongresê tiştin din e. Yanî em em dibînîn li Kongresê Amerîka yanî kongresman, endamê Encûmenê Nûneran yaxud bêjin endamê Encûmena Pîran piştevaniyê gelek mezin heye bo Rojavaya Kurdistanê û bo Hêzên Sûriya Demokrat. Me dît ku hevdîtin çêbû rêka Skypeê di navbera General Meslûm û we Kongresman Hemeda. We me zaniye ku name jî hebûyne di navbera General Meslûm û we endamê Kongresê Senato. Hûn helwesta Kongresê çawa dibînî? Yanî bandorê helwesta Kongresê çawa ye ser siyaseta îdareyê Donald Trump ji aliyê mafê Kurdan û mafê pêkhatên din jî li Sûriye û Rojavaya Kurdistanê? Rast e. Yanî têkilî me heye bi hemî endamê Kongresê li vir derê. Me bi wan re li ser rewşê ku niha heye me bi wan re nîqaş kiriye. Rewşê ku heye ku hikûmetê li Şamê niha bi rengekî yek kar dike, bi bi tonekî yek, bi bi bes yanî endamê wê niha ê hikûmetê hemî girêdayî wê merkezê wan e. Kesekî ji bo pêkhatiyên Sûriyê ê din tune ne. Mesela alî Elewî de, alî Dirûz de, alî Kurda de, alî Bakurê Rojhilatê Sûriyê hî pirsgirêkên mezin hene, çareser nebûne. Her wiha ew hikûmetê Şamê heya niha kontrolekî li ser bajarên ku niha bin destê wê kontrol tune ye. Yanî fewda heye, hîn heta niha aramî çênebûye. Ev yek ji wan pirsgirêk na. Endamê Kongres dibîne ku ev hemî pirsgirêk hene. Her wiha ji bo pirsgirêkê ku derketiye li Dirûz alî Swêde, li alî Elewî ye, alî Xristiyan e jî ew kenîse ku hatî tevcîrkirin yanî weke terorekî etak li ser wê çêbûyî, rîşekî teror li ser wê çêbûyî. Ev hemî endamê Kongres berçav digirin. Bi wê jî dibêjin eger em cezayê ku li ser Sûriyê rabûye em nikarin wisa bê şert û merc rakin. Ew cezayê gerek bi şert û merc bê. Eger em ê rakin gerek e yek mafê hemî pêkhatiyên Sûriyê were yanî biparêzin. Ev muhim e ji bo hikûmetê nû. Çawa parastinê xelkê Drûz e, xelkê Elewî ye, xelkê Kurd jî biparêzin ev yek ji şertê wan e rastî. Yanî helwestekî endamê kongres rastî wek em dibêjin erînî ye ji bo me, ji bo Kurda, ji bo hemî pêkhatiyê Sûrî em dibînin erînî ye. Ew jî dixwazin em yanî xwestekê me jî ji wan re me bêlî kir ku hikûmetekî li Şamê were ava kirin, hikûmetekî inclusive yanî Şamê re ji bo hemî pêkhatiyên Sûriyê tê de ciyê xwe bigirin wek Kurd jî wek pêkhatiyên din. Ev baş ji ber e. Em dibînin vaya jî ez texmîn dikim ê tesîrê wê jî li ser îdare jî hebê. Niha mesela civînên hene çêdibê navberê President Serokê Amerîka Trump û endamê Kongres yan ewê wan wek Wezîrê Karê Derve ew çêdibê ew jî helwestê xwe jê re dibînin. Dawiyê jî rast e ême yanî namek hebû ji bo gihîşt hemî endamê Kongres eva gelekî baş bû û me dî bersîvekî erênî li ser wê bû. General Meslûm navek ji bo hemû endamê Kongresê şand. Hinekî hinekî endamê Kongres ê yanî em dixwazin erê yanî him me demokrat e him jî Republican û helwestekî baş bû helwestekî baş bû rastî erênî ye hemî dibêjin ew li Şamê niha hikûmetek li Şamê hinekî tirsî netirsî hewê ji wê metirsiyekê heye dizanin ew yanî Çawa bûn berê kî bûn ev grûba? Bi wê jî dixwazin ew parastinê hemî pêkhatiyên Sûriyê werin parastin, herwiha Kurd jî werin parastin, mafê Kurdan jî gerek misoger bibe li wê hikûmetê nû bê, ew jî helwestê wan bû. Em dibînin gelekî erênî ye ji me re. Gelek spas bi we jî.